Merhaba. Ez bi axaptine peşkeşi serokê me hêja Fehmî Demir dikim ku mixabin çend rojberê jiyana xwe bin dakir. Gelê me ezîz, bi navê Partiya Maf û Azadiyan, bi navê Haqparê silav li we. Partiya Kurdan ku di hilbijartinê de cî digire tenê Haqparê. Partiya me jî bo çareseriya pirs û derdên welat tenê rê olaxên aştixas û danûstandinê bi kartîne û dijî şere. û pevçûnê ye. Em li gel demokrasiyekî rêk û pêkin gor derece Yekîtî Avrupa, em li gel azadiya bîr û bawerî rêxistinî û olîne. Em li gel xebat û xebetkaran an. Hin bi salan e dengê xwe didin van partiyan û dişinin meclisê ku him bela serê Kurdan him jî Tirkanin. Lê Haqpar partiyekî cuda ye. Ne wek wan e. Hin partî û hin kes xelkê berdidine hevdû û ji şer û şevatê ji xwîna mirovan peyda dibînin. Hin kes jî piştgiriya wan piştgiriya diz û deravînan dikin, dengê xwe didine wan. Em ji van kesan dipirsin û dibêjin ka aqil. Heye îro, ev partiyan ve devletê û vê sazûmanê hebûna Kurdan inkar kirin, heqê Kurdan nas nekirin ku wek şêrê dayikê me helal e, dema me heqa xwe xwast, wana li me zulm kirin, serok û rêberên me girtin avêtin zindanan, kuştin xelkê Kurd li serhildana Şêx Seîd li Dêrsim, li Girîdağ û Zîlan qir kirin. Heya navê me û zimanê me qedexe kirin. Kingê Tirkiye derbazê sîstema pirpartîtî bû, vê car jî ev hemû axa û begên me, cambezê siyasetvanên me bezin ketin nav partiyên wan. Bûn serok û teşkîlata wan li wilayet û qezayan bûn mebûs û gazî gelê me kirin ku dengê xwe bidine wan. Ev îro jî vî tiştî dikin. Li hember ev qas xîn û zulm û şevat, dibêjin warin dengê xwe bidin AKP, CHP û MHP. Gelek kes jî pişta wan tirşikçiyan digirin. Dengê xwe didine wan, li pişra jî gilî gazinan dikin, em ji wan ra tenê tiştekî dibêjin. Ka aqil. Em deravan nakin. Em ne xwe ne xelkên dixapînin. Em Kurdin. Em ji welatê xwe Kurdistanê ji bo azadiya gelê xwe kar û xebat dikin. Em wekevî dixwazin, em dixwazin karê welatê xwe bi destê xwe rêva bibin. Em dixwazin bila Kurd jî bibe zimanê fermî jî dibistanê heya zanîngehê bi Kurdî be. Xandin. Zimanê me di her warî da bi serbestî bi kar be. Em him aştî û aramî, him jî devlemendiyên welat parê xwe dixwazin. Em bi navê aştî û koladerî û asîmîlasyonê qabûl nakin, bi navê aramî, xizanî û entegrasyonê qabûl nakin. Lê edet û usûla heq xastina me ne vek hen hevalan e. Em sîlah bi kar nayînin, xwîn narijînin, bombeyên netaqînin. Em ji bajarê me kûçe û kolanan nakolin. Barîkatan çê nakin, derebeyên dikanan nagirin. Em xelkê narevînin, ji kesî xerecê nastînin. Milletê xwe ji can bêzar nakin, nadin ser rêya koçberiyê. Em zarokên keç û xortên nabin serêçiyê, li piştî barîkatan tenê nahêlin û cendegan wan tevî sloganan şehîd namirin, teslîmê dê û bavên wanên bêçare nakin. Em wekî qiran ketiye Kurdan ji bo temsîla wan Tirk û Tetar û ên dinê nakin mebûs û naşinin meclisê. Em siyasetê bi rê olaxên aştixas, bi kar û xebatan, demokratîk, bi qelem, bi danûstandin, bi aqil, bi piştgiriya gel dikin. Waye li meydanê ye. Ev şerê 30 salê tu encam neda. Him dibêjin em tu devlet naxwazin. Him dibêjin Atatürk mucize ye. Him dibêjin tu gazinê me ji al û ordiyê tu ne. Him jî hêlaya şer e. Destê wan jî silahên nabe. Ev şerekî qirêj e. Divê roşkê berê bêsekinandin. Ev kesin ku hin jî di rêya şêr û pêvçûnî da dimeşin. Evên ku piş didina wan deng didina wan û pişra jî gazinan dikin, em ji wan ra dibêjin ka aqil. Em dibêjin ku rêya azadî, aşîtî û vekeviyê ji edeletê derbas dibe. Em çareseriyekê federal dixwazin.
devletin yekitiye Amerika yekitiye federale kuju pinci du devletin pekti. Almanya jî 16 heremin federal pekti. Rusya, Belçika, Sveç, İsviçre, Kanada, Avusturya, Hindistan, Afrika başur jî di nav da gelek velat xadî sistemekî federalin. Angu xuyaye federalî ne sistemekî xirabe. Ne jî perçebûne. Divê komara Tirkiye ji wekî wan devletê medenî ji bo aşitî û demokrasî sistemê xwe biguhere û bibe velatekî federal. Gor rastiye pir zimanî, pir çandî û pir milletiya vî velatî. Berî her tiştî li herêmê ku Kurd piranîne. Angolo Kurdistanê. Her ûsa jî li herêmê dinê ku di warê etnîkî de ferqî hene divê saziyên federe avabin. Ev qas zela. Gelê me azîz. İro Türkiye li şemûka guhartinê teze ye. Êdî divê kanûna esasî ya heyî Tirkiye nayê îdare kirin. Yekê teze medenî û himçax şert e. Ev pirsetekî mezin e divê tevî vê pêwendiyên Tirk û Kurdan ji nû wabe nîşanda. Divê nasnameya Kurdan di kanûna esasî ya teze de cî bigire. Kurdî digel Tirkî bibe zimanê fermî. Êdî ciyê qulopilo nîne. Êdî kes nikare bêje Kurtinin û kes nikare bi navê mafên ferdî Kurdan bixapîne. Em wek millet mafên xwe yên kolektif dixwazin. Êdî em wek berê di dek û dolavan temsîla gelê Kurd nakin. Destê Türk û Tirkeciya. Ji ber ku êdî Partiya Kurdan Haqpar heye. Gelê me azîz dengê xwe bidine Haqparê ku temsîla wa bike. Dijî dek û dolavan derkevin. Heqê xwe bixwazin ev kesên ku hûn jî dibêjin gelê Kurd çi dixwazin ji wan re bêjin qizil qurt. Êdî em ji bo daxwazên xwe çi bêjin? Ev ji baş zanîn lê nezanînê tên. Em wek Haqpar carekî din dibêjin. Me bedela vê tiştî bi her ewayî daye. Çîzo wîzo nizanin federalî dixwazin. Hûn kesên nezan dibêjin Haqpar partîkê pûçike dengê me ava dadiçe. Em deng bidine partiye mezin. Ev partiyên ku bi wan dengan mezin bûne û bûne bela serê me. Evana tê negehîjin ku partî bi dengana mezin dibin û piçûk dibin. Em ji wan re dibêjin ka aqil. Xuşk birano. Dengê xwe bidine Haqparê. Ji ber ku Haqpar Partiya Azadî û Aşîtî ye, Haq Partiya Demokrasî û Guhartinê ye, ji bo siyasetekî teze, ji bo sazimanekî teze, ji bo komarekî federal Haqpar. Azîzan, bimînin di xaşiyê de.